Rojnameyeke nêzîkî hikûmeta Tirkiyê dibêje hevdîtina yekemîn di navbera Recep Tayyip Erdogan û Serokê Sûriyê Beşar Esed de wê meha bê yanî meha dehan çêbibe. Piştî 13 salan cara yekemîn wê ev hevdîtin ku her kes li bendê ye wê pêk were. Min hinekî li ser wê yekê lêkolîn kir. Ez lê geriyam ka kengî, çawa, li ku derê îhtîmala hevdîtinê heye. Min gihîşt me encameke vî rengî. Roja 20 heta 24ê meha bê yanî meha cotmehê meha dehan wê li paytexta Teteristanê li bajarê Kazan li Rûsya lûtkeya BRICS pêk were. Vê carê Rûsya seroketiya wê lûtkeyê dike û ji xwe wê li Kazan çêbibe yanî li Rûsya çêdibe. Binêrin. Di wê lûtkeyê de wê serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan jî beşdar bibe. Rûsya plan dike ku serokê Sûriyê Beşar el Esed jî dawetî civînê bike. Yanî zemînekê amade bike ji bo ku ew û Erdogan hev bibînin. Jêderên fermî ji her du welatan dibêjin ji bo hevdîtinê heta niha tu rêkeftinek ya jî tu planek çênebûye. Lê îhtîmaleke gelekî mezin heye li wê derê hevdîtina Esed û Erdogan çêbibe. Serokkomarê Tirkiyê bo beşdarbûna 79mîn civîna Lijneya Giştî ya Netewên Yekbûyî li Amerîkayê ye. Li gel endamên rêxistina nehikûmî TASK'ê li New Yorkê civiya. Derbarê peywendiyên Enqere û Washingtonê de got, salên borî tevgera bazirganiyê li gel Amerîkayê 30 milyar dolar bûye. Lê çavê Enqerê lê ye heta 100 milyar dolaran zêde bike. Milli güvenliğimizi ilgilendiren bazı konularda. Di çend mijarên girêdayî asayîşa nîştîmaniya me de heta niha di nêrîna me û ya Amerîkayê de cudahî hene. Em bendewariya xwe ya ji dostê me Amerîkayê dubare dikin ku di her şert û mercan de dawî li piştgiriya bo PKK, PYD, YPG û FETO'yê bîne. Desteğin sonlandırılmasına dair beklentilerimizi paylaşıyoruz. Serokkomarê Tirkiyê beşdarî xwarina êvarî ya Komîteya Niştimanî ya Tirk-Amerîka TASK'ê bû û gotarek pêşkêş kir. Erdogan derbarê hilbijartina Serokatiya Amerîkayê de jî axivî ku dê pêncê mijdara îsal bê kirin. Amerika Başkanlık. Wek hemû cîhanê em jî ji nêzîk ve çavdêriya hilbijartina Serokatiya Amerîkayê dikin. Lê di encam de her kî bibe serok jî, nêrîna me bo Amerîka û diyaloga astbilind a peywendiyên me nayên guhertin. Bakışımız ve ilişkilerimizdeki üst düzeyli diyalogumuz değişmeyecektir. Erdogan di Lijneya Giştî ya Netewên Yekbûyî de gotarekê pêşkêş dike û hejmarek civînên dualî li gel serkirdeyên cîhanê dike. Tevî binpêkirinên grûpên çekdar li hemberî Kurdan li herêma Efrînê jî gelek caran di navbera wan grûpên çekdar bi xwe de şer derdikeve. Niha nakokiyên li ber çavan yên ku niha hene di navbera hêza hevbeş ku ji Emşat û Hemzatan pêk hatiye ev li aliyekî û grûpa Cebhe Şamiyê de alozî şer gelekî bûne. Ev dîmenên wê aloziyê ne. Alozî gelekî kûr bûne. Jêdereke ji Efrînê ji Rûdawê re dibêje her du aliyan hêz û çekên li hemberî hev kom kirine û çekdarên xwe xistine rewşa amadebaşiyê. Şeva yekşemê li ser duşemê jî yanî duh bi şev grûpa Emşat hêzeke mezin ji nahiya Şiyê ber bi eniyên şer ve şand. Yanî eniyên şer yên ku Cebhe Şamiyê lê dimînin. Cebhe Şamiyê jî hêzeke mezin bi çekên giran ji herêma Ezazê bire sînorê di bin kontrola Emşat û Hemzatan de.